Belê, ez ê niha hinekî ji we re behsa zîraeta li Kobanê bikim. Çandiniya li Kobanê li gorî zanyariyên taybet yên Rûdawê li herêma Kobanê zeviyên çandiniyê yên avî derdora 11,000 hektar in, zeviyên bejî jî nêzîkî 80,000 hektar in ji ber ku Kobanê bajarekî bejî ye di mesela çandiniyê de av lê kêm bûye. Niha berê av gelekî lê hebû lê av kêm bûye gelek kaniyên çav çaviyên avê yên ku hebûn hemû miçiqîn mixabin. Zeviyên çandiniya daran derdora 30,000 hektar in. Ez hinek were bi detayî dibêjim hûn dibînin. Piraniya wan jî li darên zeytûnan in, darên fistiqan û darên meyweyan in. Derdora 15,000 donim zevî jî fûl peqle yanî hatine çandin. Derdora 60 ji sedî ji zeviyên çandiniyê genim bû lê îsal genim gelekî xerab bû we di raportê de jî dît ji ber ku baran nehat yanî. Berhemên çandiniyê jî ji xeynî daran çi hene li Kobanê ce heye, nîsk e, nok in, dîsa fûl in, kemûn e, genim e. Ev zîraeta çandiniya sereke ya Kobanê bû bi salan. Vê dawî hinekî rewş bêguman hatiye guhertin. Lê sedemên sereke yên paşketina çandiniyê li Kobanê çi ne? Me niha dît ku li Kobanê çandinî bi paş ketî. Çima paş ketî? Yek, kêmbûna baranê, baran îsal gelekî kêm hat. Du, zuhabûna salê, saleke hişk bû, hişke salî jê re dibêjin. Her wiha kêmbûna ava çemê Ferat di xelkê bi dilgiranî amadekariya çinînên berhemên xwe yên zeviyên xwe kirine û bihabûna tov yanî toxim û semed û pêdiviyên din yên çandinê jî hemû bûne sedema wê yekê ku îsal çandinî li Kobanê bi paş keve. Min got çemê Ferat, çima behsa çemê Ferat dikim? Ji ber ku ava çemê Ferat ji Tirkiyê, ji Bakurê Kurdistanê derbasî Kobanê dibe, Kobanê re derbasî bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dibe. Lê îsal Tirkiye av qut kir, av neşand, doh me hinek dîmen nîşanî we dan. Mirov gelekî diêşe dema ku wî erdî dibîne hemû perçe perçe bûye ji tîbûnê, ji ber ku av nehat tîbûneke gelekî zêde li wê derê çêbû, hem av negihîşte zeviyên xelkê hem jî ava çemê Firat daket. Muzarian, cotkaran ziyaneke gelekî mezin ji wê yekê dîtin. Min behsa behsa mûsimê kir. Meselen dibêjin îsal mûsim nehat. Kesên zarok baş dizanin girîngiya mûsimê çi ye, mûsim çiqas bi qîmet e. Meselen em zarok bûn dema ku me tiştek ji bavê xwe dixwast, ez weke nimûne lê hemû zarok jî weke min bêguman dema me tiştek dixwast meselen me digot piskilêtekî ji me re bikire yan solekê bikire yan kincekî ji me re bikire digot bira mûsim were. Her tiştê xwe me li mûsimê dihîşt. Mûsim dema ku xerab dihat dî hemû hêviyên me yên wê demê yên zaroktiyê jî hemû têk diçûn. Mûsim xerab be jiyana xelkê ji ber ku li ser çandinê û li ser mûsimê ye îcarê her tişt xerab tê.